Gafur yek ji Ermeniyên Amedê û keça xwe 7 salî li nav bermahiyên dêra 500 salî kevintir digerîne. Kilîsa xoran em jê re dibêjin, ev der xoran e. Ciyê ku îbadet lê tê çêkirin, ev der ew e. Navê derê, Surp Sarkîsek ku di sed sala 16 de hatiye lêkirin ku navê wê di nivîsên gerekan de jî heye. 1915 berî wî li Diyarbekir 13 hev kilîseyê Ermeniya hebûn. Ev jî yek ji wan e. Ama vê jî yeka mühîm e, hem mezin e. Surgiragos û vêya û bala xwe bidinê mîmariya wan jî yek e. Wî çaxî Ermenî bi mîmariya vê vî welatî tev dişbine hev. Ji ber wî away ev kilîse mühîm bû. Abast piştî 1915 vir da vala bû, yani xerab bû. Gafur lezê dide ku dixwaze bigîje bernameyeka taybet a ji bo vê derê. Metranê Ermeniyan ê Tirkiyeyê Sahak Maşalyan li hewşa vê derê ye û bi diayan wê dest bi nûkirina dêra 500 salî bikin. Wî anî ziman nûkirina dêra 500 salî ji bo Amedê jî rûmet e. Hêjayê gotiye ku Wezareta Çand û Geştiyariyê ji bo nûkirina dêrê 5 milyon lîre hîbe kirine. Lê ji bo dêr bi temamî bikeve faaliyetê, pereyek zêdetir divê. Metran jî di daxuyaniya xwe de ji xêrxwaz û dildaran banga alîkariya diravî kir. Hevşaredarê bajarê mezin Doğan Hatun jî beşdarê bernama nûkirina dêrê bû. Wî anî ziman ew wezaretê pîroz dikin ji bo piştgiriya diravî û destnîşan kir ku ew jî soz didin çi kar bikeve ser wan jê re amade ne. Dêr li navçeya Sûriyê li dora wê avahiyên nû hatine lêkirin. Tê xwestin ev jî bibe beşek ji ger û geşta dîrokî ya Amedê. Beriya tehcîra Ermeniyan li Amedê dêr pir bûne. Lê 1915 vir de hejmara cemaeta Ermeniyan jî li vî bajarê kêm bû. Li gorî zanyariyên ku cemaeta Ermeniyan da hejmara wan niha di dora 5 kesî de maye. Dêra kevnar piştî tehcîrê weka fabrîkaya Çeltûkê hatiye bikaranîn. Ji bo bernama derê gelek rûniştvan û karsaz jî amade bûn. Serdar Ay zêrîngere û dibêje Çand û kelepora Amedê de rola Ermeniyan pir mezin e. Cikê gelek qedîm e. Alî sazmankariya bazirganiyê da. Ji bo vê kasî dîrokiya xwe da 500 sal berê. Li vê dira gelek tiştê ku çêbûne. Alî zêrîngeriyê da, alî bazirganiya gelek Osmaniya da pêşketî bû. Hêjayê gotiye ku bi diayên metran Sahak Maşalyan karker dest bi kolanê kirin û çavereye ku nûkirina dêra Surp Sarkîs herîkê 5 sal berxwe bide. Xecîyan Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.